Bajarê Dêrsimê Bakurê Kurdistanê Salek berê di pêncê çile de windabû û hîn jî hem sedema windabûna wê gelo xwe kuştiye an jî hatiye kuştin nehatiye zelalkirin. Hukuknaz, sazên mafê mirovan sasiyên sivîl, partiyên siyasî Salek piştî windabûna Gulistan Doku bal dikişînin ku di rapor û diyardeya di şika ku jaliyê destgirtiyê xwe ve hatiye kuştin û ku jerê wê ku kurê rêveberê emniyê bajarê Dêrsimê bûye hatiye windakirin derdikeve pêş. Gulistan Doku di pêncê rêbendana 2020 da li Dêrsimê wendabû bû û hemû hewldanên mirî an jî zîndî dîtina wê piştî salekî jî encam nedaye. Di destpêkê de wek bûyereke xwekujî lêkolîn û lêgerîn destpê kiribe jî hukuknaz, mafparêz û komisyonên ku lêkolîn û lêpirsîn kirine di daxuyanî û raporê xwe da şika ku Gulistan Doku ji aliyê destgiriyê xwe Zeynel ve hatiye kuştin ragihandin û daxwazkirin ku lêpirsîneke bi vî rengî dest pê bike. Endama lijneya rêvebir a mafên jinan li baroya Diyarbekirê parêzer Asya Cemre Işık ku di lêkolîn û lêgerînan da cih girtiye tîne ziman ku Zeynal yanî destgirtê Gulistan Doku kurê rêvebirê emniyê bajarê Dêrsimê bûye dema ku Gulistan winda biye nel malê bûye û ji aliyê emniyeta Dêrsimê ve jî ji bo lêkolîn û lêpirsînê astengî hatine derxistin. Loma jî şikawan ew e ku Zeynal Gulistan kuştiye û bavê Zeynal jî wî parastiye. Savcılığa Diyarbakır Şiddetle Mücadele Ağı olarak talep dilekçesini sunduk. Herçiqas ji aliyê serdozgeriya Dêrsimê ve lêpirsînekî berdevam dike hebe jî windamayîna Gulistan ji kêmasiyên lêpirsînê pêk kamerayên zanîngeha Dêrsimê ku ciyê Gulistan lê windabûye dibînin li gel ku me daxwazkir nehatin kontrolkirin. Di îfadeyên Zeynal de nakokî hene, nehatine lêkolîn û hêzên emnî çûyîne gel malbatê û gotine ku heger hûn bi medyayê re neaxivin em ê termê Gulistan bidin ve. Dîsa pêkutiyên li malbata Gulistan hatine kirin û desteserkirin û livandoz vekirin bi me re şika ku ji aliyê rayedaran ve bûyer tê zanîn û tên nehênîkirin peyda kiriye. Li ser medya civakî û ji aliyê komisyonên partiyên siyasî ve jî salekiye bûyer tê şopandin û daxwaza raya giştî ronîkirin û encamdayîna lêpirsîn û lêkolîneke serewexte. Rêvebira Komisyona Polîtikayên Jinana Partiya Devayê li Diyarbekirê Dicle Bahadir jî balê dikişîne ku nêzîkayiya lêkolîn û lêpirsîna ku ji bo ronîkirina wendabûyîna Gulistan Doku tê meşandin, di wijdana civakê de wek êşek ye û divê bi şika ku hatiye kuştin lêkolîn û lêpirsîn bên kirin. Cinayet eksenli olarak yürütüldüğüne şahit oluyorum. Di dosya û raporan de eşkere bûye ku Gulistanê xwe nekuştiye. Loma jî divê lêpirsîn û lêkolîn jî wek ku hatiye kuştin bên meşandin û berpirs bên sizakirin. Sedema ku salekî ev bûyera di lêşiyê nehatiye ronîkirin, siskariya dozgerî û rayedara ye û em daxwaz dikin ku demildest lêpirsîneke karger dest pê bike. Gulistan were Gulistan. Gulistan temala mişevetan Gulistan. Gulistan Doku xendekara zanîngehê bû û li Dêrsimê wendabû bû an jî hatbû windakirin. Ev salekiye her di rojevê de lê heta niha xebatên ji bo dîtina termê wê jî bêencam mane. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir. Wezîrê Bergiriyê Tirkiyeyê daxuya kirin